Xabatên li ser dîrokê turizma Stewra Mêrdînê dewam dikin. Keleha navçe ji nû ve tê restorekirin pişt rê wê ji turizmê re jî bêvekirin. Stewra Mêrdînê navçeyeke gelekî dîrokî ye. Bajar di dîrokê de ji gelek şaristaniyan re mezûwanî kiriye. Kelehal navçeyê ji dewr û zamanên berêma ye. Ev keleh wek sembola bajêr tê zanîn. Şaredariya bi hevkariya walîtiya Mêrdînê û şaredariya bajarê mezin dest bi restorekirina kelehê kir. Di xebatên eteba ewilder derdorên kelehê hatin ronîkirin û alaya Tirkiyeyê herî jora kelehê hat daliqandin. Savur Kalesi yıllardır unutulmaya yüz tutmuştu. Bi salan bû ji bo keleha dîrokê xebat nehatibûn kirin. Me bi hevkariya walîtiye û şaredariya bajarê mezin a Mêrdînê xebat dan dest pê kirin. Alaya me jî her roj hat daliqandin. Piştî ku xebat bi temamî xilas bûn, turîst wê zêdetir bên navçeya me. Li ber kelehê girê Stewrê jî wê bê çêkirin. Welatî ji bervan xizmetan gelekî kêfxweşin. Vallahi berê tarî bû kes nizam bû kelê nekelê kes fehm nedikir berê. Lê aneka ronî bû başqana wê dira ew elektrîk û ew têsa çêkir wê dira aneka raniye û bayreqan neka xwist wê dira. Gelek xweş çêkir. Bi xilaskirina van xebatan turîzma herêmê wê gelekî pêşvehere.